Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan raporta xwe ya meha Adara borî roja yekê Nîsanê 2020 derbarê qurbaniyên şer li ser destê hemî aliyên şerker li Sûriyê belav kir. Tê de bilge kiriye, di encama eşkencedana sivîlan di zindanan de li ser destê rejîma Sûriyê û bombebaran û topbarankirina wê û balafirên Rûsî û êrîşên grûpên çekdar de li Sûriyê û teqîn û terorkirinan de 508 kes hatine kuştin di nav wan de 103 sivîl hene. Li gorî heman jêderê di meha Adara borî de 508 kes hatine kuştin û şehîdkirin ji wan 103 kes sivîlin di nav wan de 9 zarok jêr 18 salî û 16 jinên temenê wan jêr 18 salî hene. 27 welatî di nav wan de zarokek û 8 jin di encama bombebarana balafirên Rûsî de şehîd ketine. 24 welatî di nav wan de 4 jin û 6 zarok di encama topbaran û guleyên rejîma Sûriyê de şehîd ketin. 8 welatî di bin eşkenceyê de di zindan û girtîgehên rejîma Sûriyê de şehîd ketine. Welatiyek di encama topbarankirina grûpên çekdar de şehîd ketiye. Welatiyek ji aliyê çekdarên desteya Tehrîr Şam ve hatiye li sêdarxistin û şehîd ketiye. 11 welatî di nav wan de du jin di rewşên nediyar de şehîd ketine. 13 welatî di nav wan de du zarok û sê jin di encama teqandina bombeyên çandî û bombeyên rêjkirî de şehîd ketine. 18 welatî di nav wan de jinek di encama rewşên terorkirinê de li deverên cuda cuda li Sûriyê şehîd ketine. Her wiha Rewangeha Sûrî bilge kiriye ku balafirên Rûsî û Sûrî hêzên rejîma Sûriyê 2802 êrîşên bejayî û asmanî encam dane ku di encama wan êrîşan de 51 sivîl di nav wan de 7 zarok jêr 18 salî û 10 jinên jor 18 salî bûne qurbanî û balafirên Rûsî bê tena xwe 391 êrîşên asmanî encam dan. Serbarî sê komkujiyan. Du komkujî li ser destê balafirên Rûsî hatine encamdan ku tê de 24 welatî bûne qurbanî. Komkujiyek jî hêzên rejîma Sûriyê pêk anîne û di encamê de 9 welatî di nav wan de 5 zarok bûne qurbanî. Tevlî hemî hewlên navdewletî û biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî û rêkeftinan ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re û rawestandina şer lê hîn jî şer û kuştin berdewam in û hîn jî sivîl dibine qurbanî. Elî Omer.